Ey Kurd, tu çima wisa dinalî? Axîn û keser ji her du alî. Bextê te reş e ji rengê bilbil. Her dem digerî li xunceya gul. Doza te gulek ne wek gula ye, lewra te li pêşî bilbila ye. Bexçê ku li nav e ew gula zer, bazên di belek li ser dikin şer. Tim kuştin û ceng û qîr û lêdan, ew bexçe kirin ji bo xwe meydan. Ew bûna xwedî tu dergevan î, ew jê diçinin tu bexçevan î. Ew jê didizin hero gulên zer, ew lê dicivin te jê dikin der. Bê şûr û kemend û gurz û mertal, bê şah û sera û tac û bêmal. Bê bav û mirov û ap û pismam, rokê te ji bexçê xwe nekir tam. Nabî demekê bi top û xencer, rabî û digel te kom û leşker. Bistînî tu xan û hundirê xwe, tacek tu bidî serê kurê xwe. Em jî demekê bi serfirazî, Rengê ecem û moxol û tazî. Ala te li ser milê xwe rakin, dijmin ji hev û dinê belakin. Ew rûnê li nêv seraya Amed, dîsa vegerî keyaniya Med. Ey Kurd, tu bizane ew cîhan e, ew bûk e, şepal e, pir ciwan e. Ew renge cîhan e, Gerçî kewn e, tenha ji me re xeyal û xewn e. Her kes ji xwe re bi şûr dixwazî, ê xurt ew e ku di ber de razî. Bê leşker û top û ceng û lêdan, bê şah û sera û tac û eywan. Bê zor û dirav û bext û xame, ew bûke bi her kesî heram e. Kêngê ji dîbaceya Mem û Zîn xweştir tu dibêjî bes Cegerxwîn.